13 Adarê ji mal derketiye. 5 roj 15 salî wî kêm in. Min heyva Adarê hicreyê Adarê Xwedê da min anî heyva yeka. Ji heyva yeka min got qene medresa wî lê neçê. Hevalê wî sefê nehê bîn ew beke sefê dehê bî. Necihî. Şehade stand. Xwedê tebîeta wî taze bî, Xwedê merîfet bî, Xwedê rakiz bî. Pirsê ji vê tarê hemiyê bikin, cimî'ê tarê ji min re tewaha. Vêca hingî min jî qîmet da delalê xwe, hingî min qîmet dayê û hingî camêra qedrê min girt. Ez gelek memnûn im. Ez gelek memnûn im ji vî miletî, ev miletê ev serê 20 sala ye, Xwedê do sêzdehê Adarê 20 salê min ku ver dibin ev vî halî de me. Vêca şikir ji Xwedê re ber şeref û namûsê de bî. Ne ber pîsêtiyê de çû. Xwedê elhemdê Xwedê ez firaz im, serfiraz im. Ez dinihêrim alemê min got ya Rabbî ez şikir ji te re. Zikê erdê tijî kezî zero simbêr sor in. Xwedê gelek jê behsa wa jî nakin. Bi Xwedê her dozdehê Adarê camêra tên qesta min dikin a serê min hindelê tên. Hemî weke Hisên in. Yanî xelkê bikariya wê ji min re baniya. Lê vêca ber şeref û namûsê de elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Hema berê salekê bila gorî Mesûdê Berzanî bê.